Em ê zêdetir li ser pirsa mûçe û budce rabwestîn bi mêvandariya Doktor Viyan Sebrî Seroka Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li Parlamentoya Iraqê ji Bexda li gel me ye. Doktor Edem baş û spas bo amadebûna we. Îro Nûrî Malîkî pêştir jî beşeka din yên berpirsên Iraqê zû bi zû behsa çareseriyên yekcarî yên pirsa mûçeyê Herêma Kurdistanê dikin. Lê bi rastî hêjta hindek mûçexoran tirs ji wê yekê heye ku ev pirsê yekcarî çareser be bi taybet dema ku heftiyek dibe Hewlêrê lîsta mûçeyê Nîsanê şandiye lê hêjta pare negehiştiye. Bi rastî ev e kêşeyek heye di vê lîsta vê ev sala de ya vê mehê de jî yan jî rûtîniyata û dê pare kengî bigehîtin. Silav rêz taban yani babetê mûçe babetekê destûrî ye. Babetê mûçe wekî gelek cara me yê gotî ev babete pêwîst e ke hikûmeta îttîhadî meaşat han rewatib han yani pêdawîstiyet xelkê Kurdistanê wekî fermanber bête virêkirin و ekîd bêşik taban encûmana yani ya serokatiya hikûmeta Herêma Kurdistanê و berêz Mesrûr Barzanî dumahîk kombûn raspard yanî wezîrê darayî hikûmeta Herêma Kurdistanê gel wî şandê danistokar da bêne Bexda و ew em bêjin ew kêşê teknîkî eger kêşeka fennî hebît baş dizanîn heyva taban ew heyvê çûyî du heyvê çûyî pêşî cejnê ew pare wekî dibêjin yê fermanberên xelkê Kurdistanê hate dan. Taban nûkeş em ê di nav wê prosesê de ku yê heyva çar jî bête dan. Wa taban ew berdewamiya van danûstandina zor baş e, tiştekê îcabî ye. Babetê taban ew babetê nan em bêjîn naneftî yan ew babetê yanî xeyrî neftî. Heta nûke rêkkeftinek ser vî babetî nehatibû kirin. Çunku îradat adeten îradatê neftî ne û xeyrê neftî. Xeyrê neftî heta nûke wekî dibêjin Doktora beriya zêdetir ser dahata pira biwestin dixwazim çavê mûçexuran li wê yekê ye diyar e hingû dizanin ka dê kengî mûçeyê meha Nîsanê bişînin. Yani bas kir ihtimala eger hat û tiştekê em bêjîn yani yê teknîkî ji hebît ihtimala xêlalî van du sê roja ew tiştê teknîkî ji biçît. Çunku em baş dizanîn heyvê çûyî ji hindek kêşek hebûn ser babetê meselan ew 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 fermanberhan ew hêzên emnî yani ser hindek edadê wan yan navê wan yan ev tişte hebû bes ez muteekid im yani ev care mefroza baştir bit. Mefroza meselan Wezareta Derayî Hikûmeta Federal Baştir wekî dibêjin çareseriya vî babetî biket. Kêşeka belke teknîkî hebît, fenî hebît. Baş e, behsê kêşeyeka dî li seranserê Iraqê tête kirin. Doktor behsa kêşeya temwîlê tête kirin ku pereyê pêwîst ber destê hikûmetê nîne. Heta yê xwe xilas diketin piştîngiyê vê re dabeş diket. Çi rastiyek bû vê heye? Bi rastî pere têra mûçeyan ber destê hikûmeta Iraqê nînin? Em bi nisbe bo me encûmanên wêneran em heta nû ke em ê çewerê ne cedawil. Cedawil pêwîst e bihêt. Wextê cedawil tê heye tu şey înfaqê pitir yanî destê hikûmeta îttîhadî dê pitir vebît. Rastî heta nû ke ev babete ji pîçek em bêjîn yanî kêşeka çêkirî bi wezareta maliyê. Heta nû ke wekî min behs kir encûmenên wêneran em ê tlîviya cedawila. Cedawil da bi şey musadeqê li ser bikeyn da înfaq vebîte ve. Çunku kêşa înfaqê hemî caret Iraqê de kamilî û heta Wezareta Darayîş basî hindê diket ke pare îhtîmala zor cara kem e. Û ew bi teş bi rastî heta nû ke em neşên bêjîn yanî min du sê careka basî evî babetî şê kirî. Heyeteka heye dibêjinê Heyet Muraqabetil Îradatil Îttîhadîye. Aye ew hey'a heta nû ke tef'îl nebûye. Û zor giring e ji ew hey'a tef'îl bibî. Da bizanîn îradatet hikûmeta îttîhadî meselan ewel heyva êk heta nû ke çend e. Aya fe'len heye pare, fe'len nîne pare, fe'len wekî dibêjin înfaq çawa ye? Ev babete debî çareser bibî bi rastî zor giring e. Yanî ket mîn te ve wekî min bas kir. Bi nisbe bo hikûmeta Herêma Kurdistanê danûstandin zor giring e. Ev roket pêwîst e em gehîne sîxet hel bi nisbe bo weradetet xeyrê neftî. Ev roj şandek li wir e, li Bexdayê şandeka hikûmetê ya teknîkî. Çaverê dikin ev pirse ev rûyê alî bibîtin? Yani hindî hindî baştir e, hindî zîtir e, taban hindî baştir e. Hindî baştir e ku em bêjîn bigehîne sîxet hel bi nisbe bo te'rîfa el îradat el geyr neftiye heseb qanûnê îdara el maliye. Qanûnê îdara el maliye baş yani yê hatiye nivîsîn nîv ev îradat e ew ê di geyrê neftî de bît bigehît bo hikûmeta îttîhadî we nîvê dîke ji dimîn te ve bo îqlîm bo herêma Kurdistanê. Ev babete heta nû ke bi rastî te'rîfa wê aye çi ne ev e? Îradatê di xeyrê neftî çi ne? Çunku di nav qanûnê îdara maliyê basî hindek babete ya kirî, hindek tiştê dîkeş naşte tê de. Ewan vêrê wekî dibêjin wekî hikûmeta îtîhadî diviya hemî tiştî, hemî îradatê di xeyre neftî yê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bi gerê te ve nîvê wê heta nuke ew îtîfaqa nehat bikirin we teb'an pêwîst e ev danistandine digel her du hikûmeta. Çawa hête yek alî kirin diktore ka kîşkin yê ne neftî û divê bêne radestkirin bi taybet di vê demê de behsa serrastkirina budcê jî hêşa şeş meh in li hikûmetê negehiştiye parlamentuyê. Dê bimîne ew jî li ser serrastkirina budcê? Belê min bas kir. Yanî du babetê zore giringê heye. Nûke cedawil, cedawil heta nûke negehiştîne encûmenê nûêneran. We di nav muwazenê de ya em baş dizanîn muwazene bû sê sala bû. Bas kir bû ku nîhayeta her salekê debît cedawil bigerêne ve bo encûmenê nûêneran da ku em tesdîqa wan bikin, dengdanê li ser bikin. Ew babeteke. Babetê duyê tedîlkirdina muwazenê. Bênvedana parlamentuyê di rê de ye, nêzîk e. Dê bigehît berî bên vedanê de ev pirse hête yek alî kirin. Heke nehate yek alî kirin jî çêdibe ku parlamento bên vedana xwe paş bixêtin? Wellahî ew jî babeteke li babeta heta noke bi rastî zor giring e. Yanî min bas kir eve heyva çarê ye û mefroza cedawil li serê salê hatibane, heyva êk hatibane nav encûmenên wêneran. Heta noke cedawil nehatîne. Heta noke babetê tedîl kirdina muwazenê ji rastî ev ji eveş me ne dest pê kiriye. Û em baş dizanîn eslan yanî barûdoxê di nav encûmenên wêneran de çunku serokatiya encûmenên wêneran ê ji heta noke nehatiye hilbijartin. Yanî wekî serokê encûmenên wêneran. Yanî ev babete bi rastî hemî tê de hebûn. Bes bi nisbe bo me wekî me bas kir yanî ew danistandina navbera her du hikûmeta zor giring e. Ev heyva yanî ew meaşa te pêşî cejnê hatin we pêwîst e jî heyva çar bigehît her wekî em bêjîn Îtîlaf Îdaret Dewle ji gelek cara ez tekîd li ser kirî bi nisbe bo me ji wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê ew şandê hatî teb'an ser resparda yanî dîmahîk kombûn yê Encûmenî Serokatiya wekî dibêjin Herêma yanî Herêma Kurdistanê hikûmeta Herêma Kurdistanê ke şandê hatî û wezîrê derayê hatî û ev babetane pêwîst e çareser bine bi zîtirîn kat, zîtirîn weqt. Doktora te behsa hilbijartina serokê parlamentuyê kir. Ketibû nav peyrewa civînên çend roj pêş de. Sibe jî civîna parlamentuyê heye. Dîsan ketiye nav bernameyê civînê de. Di ev pirse hête yek alîkirin bi dîtina we pêşî bên vedana parlamentuyê? Yanî bi rastî dihî me dengdan li ser kir ku bibîte yek li birga bes piştî ew babetê em bêjîn mukafehet el bîga ke ew qanûnek bû piştî têper bûy celse teqrîben kutayî pê hat û ev rûkeş îhtîmale hem careka dî ke ev baset bête kirin çunku wekî cenabê te bas kirî mefrûza nehê pênc utla teşrîî bît fe heta nehê pênc teqrîben çend celsek me yêt mayîn yanî gelek nîne. Celse we pêwîst e ev babete ji bi rastî yek li wan babetaya ke zor giring e û hesim bibît. Heta nû ke layên Sunne pêk nehatîne. Heta nû ke ew em bêjin kandîdê Kutlet Teqeddum xwe seheb kir Şêx Şe'lan Likreyim. Ev babete yê helawîstî may. Hindek endamêt Teqeddum heta nû ke dewam nekiriye. Yanî muqata'a teqrîben ya kirî, muqata'a siyasî ya kirî ya ya encûmenî. We bi rastî ev babete ji pêwîst e layên Sunne bi xwe bi taybetî bikene rêk rêkeftenamek. We em jî wekî kutlê siyasî teban em harîkar în û ev babete şêkil wan babeta bû hat bû baskirin di nav îtîlaf yanî îctîmaa îtîlaf îdaret dewle. Hemî dibêjin me ev îstîhqaqeke yê kutla Sunne yanî yê Sunne mukewinê Sunnî. We pêwîst e çareser bît. Bes aye çareserkirina wê di çawa bît bi rastî ev xwe digerê te ve yek bû her Sunna. We em jî wekî kutlê dîke niyabî pêwîst e em jî harîkar harîkariyê wan bibîn. Belê. Gelek spas Doktor Eviyan Sebrî, Seroka Fraksiyona Partî Demokratîk Kurdistan li Parlamentoya Iraqê ji Bexda li gel me bûyî. Dem baş.